Ji Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye Ednan Bozan ji Kobanê bi xwe li gel min e. Silav bo te kekê Ednan. Kekê Ednan çavê me hemûya li ser rewşa Kobanê ye. Gelo metirsî li ser Kobanê heye? Ji te bibihîzim kerem keke Ednan. Silav û rêz ji bo Kurdistan 24 û karmendê wê û hemî kesên li me temaşe dikin. Bi rastî ew rewşa ku Kobanî tê re derbas dibe rewşek awarte ye, rewşek ne rewşek rehetî ye. Xelkê Kobanî wek hala nuh jê re peyda bî, metirsî li cem xelkê hê, ew metirsiya ji êrîşên der û doran û bihên êrîşek bên ser Kobanî. Kobanî ne wek bajarekî dun te dî ji berê tecribaka xwe bi koçberî û êrîşan û şer tên. Wek hûn gişkî zanin şer tiştekî xweş bi xwe re neynin yanî êrîş û şer û çekdar tiştekî bi xwe re neynin, xerabî tînin, talanî dibe, xelk koçber dibe, zarokê xelkê dimirin. Lê hetanî vê ku ez derbasî vê bultenê bûm, rewş li Kobanê yanî bilî ew tirs û xelkê bi qeleqî tiştekî ewlahî xerab heta niha tune ne. Em bi hêvînê jî tiştek çênebe lê tê qalkirin xelkek dibê em wê çarenivîsa me bi çi hawî bê, wê weda me bi çi hawî bê, tiştê ku em ji xelkê xwe re dibêjin, ji miletê xwe re dibêjin ino înşallah em dibêjin wê tiştek çênebe gor ew matayatê nêv destê me de hene û gor tiştê ku dîtinê me çi alî navdewletî û çi Fransî û Amerîkî di va derana ew tehalife diwelî vê derê dibê em dibên tiştek çênebe eger çwa çî bû kesek ji dev malê xwe bernedin, kes ji dev milk û milkê xwe bernedin, koçberiya din çênebe, xelkek berî xwe nedê cihekî ne diyar ne hebûna meran li ser erdê meran, mal û milkê meran, hebûna meran di welatê me de, di bajarê me re de ew ya aha nemaye. Kekê Ednan, Kekê Ednan wekî ku te destnîşan kirî nuha gelek hewlên navneteweyî hene, Wezareta Derve ya Amerîka, wezîrên derve yên gelek welatên Ewropî jî di vê mijarê de axaftin navê Kobanê bi xwe anîn. Gelo kargeriya vê dikare ji bo aramiya Kobanê bibe alîkar û li gor hin agahdariyan ku hin hêzên hevpeymanan jî derbasî nav bajarê Kobanê bûne, agahdariyan ger bi hûrgulî ji te werbigirim kerem ke kek Adnan. Mamoste ew Kobanê ew te got ew dîtinê navdewletî û ketin navê Kobanî bi kar tîne tên. Kobanî bû simbilekê di nêv alemê de nas e bajarekî nas bi Kobanî em bawer nakin careke din koçberî li Kobanî çêbibe û êrîşekî din bê ser Kobanî. Lê hema gelo ew sebemê ku êrîş tên ser Kobanî, ew sebemên êrîşên hatin ser bajarên din ê berî Kobanî bajarên Kurdî wek Efrîn, wek Girê Spî û Serê Kanî û her wiha niha Kobanî her tim û tim di 2018 de heta nîrî îro her tim û tim Kobanî di bin gefa de ye. Gelo wê va xelka sirf di bin gefa de bimîne? Gelo wê va xelka dim di bin tirsê û êrîşan wê li ser Kobanî çêbibe? Tê xwestin guhertinek siyasî heqîqî li ser erdê çêbibe ew esbabên ku tehdîdatên tên ser Tirkî bi taybet destwerdana PKK di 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 rewşa Kurdistanên Sûrî de di ev rêberiya hanê rêberiya PYD gerek mewqifekî zelal bistîne ino ew cuda yanî xwe qut ke ji ji PKK ku hetanî em em karibin ew xelkê ku dîfaî Kobanî dike ew çi hêzên navdewletî çi ê tehalifê karibin berevanî ji ber Kobanî de bikin ku careke din Kobanî neke pê ew tecriba Efrînê û Girê Spî û Serê Kanî cardin li Kobanî çênebe. Kekê Ednan nuha şandek Amerîkî Fransî li Rojavayê Kurdistanê tu dizanî her îro pêş ku bi te re bi cenabê te re em qise bikin ewana civînek cemaverî yanî bi xelkê re jî li Qamişlo li dar xistibûn li gel ENKS jî kombûna wan hebû. Diyar e ji wan agahdariyên ku em jî werdigirin weke Kurdistan 24 ku hin gavên erênî. Hatine avêtin, HSD be, YPG be, yanî hin gavên ku daxwaza vê şandê bûne qebûl kirine. Gelo serkeftina vê proseyê, yanî yekrêziyeke kurdî, çûna şandeke kurdî ya yekgirtî bo Şamê, wekî wekî xwe cihiyaneke ser Kobanê, xelkê Kobanê jî çawa dibînin, daxwaza xelkê çi ye di vê derbarê de birêz Ednan Bozan? Mamoste ji ber ku ew dîtina ew hêzên hîro ew şanda Amerîkî û Fransî berî demeke nêzik ew dîtina qediya, bi rastî ew agahî heta niha ew ca me tune ne li hundir wê de çi çêbû lê nebû. Lê berê dîtinên wa gelek çêbûn çi hêzê Fransî çi ê Brîtanî çi ê Amerîkî hêzên ku xwedan bandor in li ser rewşa Sûrî her tim û tim daxwazê me wek Meclîsa Wetanî Kurdî, Encûmana Nîştîmanî Kurdî daxwaza me ku em karibin Kurdên Sûrî li hevkirinekê bikin, li hevkirineke Kurdî Sûrî bê desterwandana hêzên dervayî Sûrî bi xelkê Sûrî re. Em li ser esasekî netewî em Kurdên Sûrî karibin lihevkirinekê bikin ji berê ku em karibiyana biçiyana mehafilê dewlî çi li Cinêvê çi li deverê din ku em bi navî Kurda bi şandekî biçûnin. Hîro piştî rûxandina rejîma Beşar el Esed ku hat rûxandin û Beşar el Esed ji Sûrî derket, Sûriyek nû, guhertinek nû, halak nû li ser Sûriyan bi tevayî ferid bû. Ji me tê xwestin hîro ku em karibin em wek hêzên Kurdî ê siyasî karibin li hevdu bikin li ser esasekî Kurdî Sûrî mafê xwe ka em çi ji Sûrî em bixwazin ku em bi Sûriya re dayîn standinekê bikin. Berê me diçû di opozisyonê re me dayîn standin bi rejîmê re dikir. Hîro divê em Sûrî em wek hêzê ew hikûmeta nehatî li ser hikûm ew hîro hatî ku em jî karibin guhertinek çî bû ku em jî Kurd karibin şandekê bi tevayî karibin helwesteke Kurdî bi tevayî karibin ava bikin ku em mafê xwe ji Sûriya pêşerojê ku em bibin şerîkê Sûriya pêşerojê çi mafê Kurdan di destûra Sûriyê ku bêhên danîn em pê bê parastin. Ey Kurd hîro ji tê xwestin ji vê jî çi şandên Amerîkî tên, çi şandên Fransî û navdewletî tên û gelek dîtin berê li ser vî esasî navbera me û PNK'ê ew Qesadê re çêbûn. Li ser vî esasî em wek Encûmana Niştimanî Kurdî em her tim û tim hazir bûn li bo dayîstandina Kurdî Kurdî, avakirina helwesta Kurdî. Lê mexabin her tim û tim alî din ê PYD'ê û ew partiyên ser wê ve hat tên hesibandin, ewana dûm û dûm xwe nedidan ber vê hala hanê û dûm xwe ji ber dûrî dixistin. Kekê Adnan tu zanî Ehmed Er Şerh daxuyaniya wî heye dibêje ku em amade ne bi danûstandinan bi diyalogê rewşa Kurd li Bakur Rojhilatê Sûriye ber bi proseyeke aştiyane ve bibin. Yanî pêş heftiyekê deh roja hevpeyvina min li gel Ubeyda Arnawut hebû ku niha pêvdarê hikûmeta Sûriyê ye. Ewî jî destnîşan kir, di hevpeyvina me de destnîşan kir ku rêza wayî herî mezin bo doza Kurd û xwesta Kurdan heye. Sekna vê desthilata niha ku Sûriye bi rê ve dibe, sekna we tu çawa dinirxîne? Deng qut dibû, min pirs baş fêm şeş fêm nekir lê a ku min çav birî ku ino te ser ino daxaniya Ehmed Şerh û hîro li Şamê ino dawa xwe dike. Ême em wek Encûmana Niştimanî Kurdî her berê em Temsîla me di hêzên opozisyona Sûrî de çi di hey'a dayîstandinê, hey'a tefawut, çi di lijna destûrî de, çi di îtîlafê de em li mehafilê dewlî her tim û tim hazir bûn ji bo mafê gelê xwe, ji mafê kurdî ku em karibin di destûra Sûrî pêşerojê bikin. Lê hîro wek ku min niha gotî hat halak hat guhartin. Em ê Dibê em berî xwe bidin Şamê, hebûna me li Şamê hîro pêwîstek e. Pêwîstiya ku hebûna me em hîro li Şamê bidin, hêzên navdewletî hîro xelkek darê tê Şamê, xelkek li hîviya wê ev hikûmeta hanê wê wê çi bikê? Heta niha ne diyar e, ne zelal e ji xelkê, ji ber ew hikûmeta hanê Ehmedê Şerh ê ku hîro qiyada wê hikûmetê dikê. Ti ra'yê û ti nêrînên hêzên siyasî nebirine, ti nêrînên îtîlafê nebirine, ti nêrînê heye tefawud û kesên sûrî, sivîlan, ê kesên rewşenbîr, kesên ku opozîsyon bûn berê muaridê vê rejîma hanê bûn tiştek nebirine. Hikûmetek yek halî ji alî partîkê de û ji balî hêzek eskerî de bi tena xwe ragihandiye. Heta niha em jî li hêvî li hêvî mewaqifên dewlî ne ka wê ka wê çi nêrînê wan li ser wê hala nû bê. Lê ême ji wek ji me Kurdan em wek Kurd xusûsiya me Kurdî ji me tê xwestin ku em karibin helwesta xwe bikin yek ku em karibin mafê Kurdên Sûrî em bi yek deng em bixwazin. Belê, gelek spas bo te. Serokê Xwecihîya ENKS li Kobanê Ednan Bozan ji Kobanê li gel me.